ئیستاش ساڵح دوبارە کۆتایی با بڵێین بەشی کۆتایی بەرنامەکەمانە و دەگەڕێینەوە بۆ جیهانی تۆپی پێ بۆ لای سیروان بە نوێترین هەواڵ و ئەنجام و پەراوێزی یارییەکانەوە بزانین سیروان چی هەیە بۆمان. شخوا ez bawer dikim Sîrwan li vir bi me re ye. Sîrwan ez dibêjim ha di seretayê tê behsa yariya îro bikê Fransa û Mexribê ne ka wê encam çi bine dibêjim hema çend deqeyê din dest pê dike yan jî saeteke din dest pê dike. Belê. Çi li cem te heye di vê derbarê de? Bes yanî ev ev du roj nebû. Pêr me kir do bername nebû ji ber ku do yarî nebûn û bêriya vê bernameyê nekir bi rastî bêjin Salih û Befra. Rast e, rast e. Balkêş e. Sedî sed min bêriya nekir bes min û Befra do me di bernama do de bi awayekî din me behsa wê kir. Belê îro qonaxa heştan ya Cama Cîhanê li Amerîkayê dest pê dike. Lê berî ku em behsa lîstika îro ya Ferensa û Mexribê ku li bajarê Bostonê wê pêk were, berî ku em behsa wê yekê bikin em ê herin bajarê Qamişlo. Li wir peyamnêrê me Emced Kurdo pêşbîniyên welatiyên Kurd derbarê Cama Cîhanê wergirtiye û ka gelo ew hez dikin kî tîm di vê qehremaniyê de bi ser bikeve. Wallah min Portugal lilesef derket inşallah ji Frensa rê. Ê Frensa leîb e. Hema kî bistîne Messi bistîne. Ez müşecea Arjentîn im û ekîd em ê bistînin leanno hedafê tarîx bi me re ye û efdel laîb di tarîx de Messi û ti carî nahêle em dilê me bişkî ya em bixezilin. Welle kêfa min gelkî ji Ercentîn re tê. Ez dixwazim Ercentîn be lê ez dibêjim îsal wê Ferensa bistîne. Ez muşecîê Ferensa me. Ez jî muşecîê Ferensa me. Ercentîn. Ferensa wê we hemka bixesirî. Ercentîn. Muşecîê Brazîl bûm û biraya min de ana Ferensayê welle. Lavê xurt maşallah edayê edayê dê kes li alem di xurt bû walla. Wê Arjantîn kes alem bistên lîstka gelekî xweş e û înşallah wê bistên. Ti ferîqê ew tîmên ku xurt ya zeîf nas nake yanî hew hemû tîm xurt in. Ez dibînim Arjantîn wê bigê matça dawî ew Ferensa wê bigên dawî û ez dibêjim wê ji Arjantîn re be. Xwedê ez muşecîê Portugal bûm. Ez teweqe dikim yanî ji Mexrib re yî ew Ferensa bes galîben ji Mexrib re yî înşallah. Înşallah wê Arjentîn Kas el Alem bistîne. Em karin bêjin hizûzê Ferensa jî ême bêhtir hene. Bes wek karin bêjin yanî Messi bi me re ye la şey mustehîl. Înşallah em ê Kas el Alem bistînin wek cara çû. Xwedê ez ê Portugal bûm bes ana ez ê Ferensa me. Ji ber Mbappé û ez Riyalî min jî ji bo wilo. Ez dixwazim Ferensa bistîne. Hema ber Arjentîna bistîne wekî di adî kî bistîne bera bistîne. Xwedê teweqatê min Mexrib. Lê Mexrib leyze xwe bû, leba wî xweş e û îsal qewîn e, mutfail pê. Bes îca hez. Di nerîna min de û mujteme dibên Frensa bes ino Ercentîn jî xurt e. Fe el exleb wê Frensa bistînin. Belê mujteme dê Ferensa civak gelkî balkêş bû. Helbet yanî nerînê cuda hene û Mexrib jî yek ji wan welatê ku di wan nîqaşa de yanî di wan raw bû çûnê xelkên Qamişlo hatibûn bo behsa vê yekê bikin nuha golparêzê tîma berê yê tîma niştimanî ya Sûriyê Kawa Hiso ji Holenda me re Kawa tu bi xêr hatî. Berî her tiştî ez dixwazim Kawa nerîna welatên Qamişlo te çawa dît? Yanî yekî got ku belkî Mexrib bistîne yan ebkê herî kêm ew pêşbînî dike ku Mexrib bistîne tu çi dibêji? Wala nerîna wî gelek baş bû. Dizane dizane gelek pêş ke binere nas ke nerîna wî jî ez bînim cihê xwe de yê tîma Mexribî tîma bi quwet yani. Baş e Kawa ji niha û dora demjimêrekê wê Ferensa û Mexrib bilîzin. Tu bi xwe wekû kesekî pispor pêşbîniyên te çi ne? Yanî di warê hunerî de, di warê teknîkî de kêmaniyê çi hene? Kî Kerta sor go yan bêjin kertên zer bi wan re bûn bûn kom di vê qonaxê de heger tu ji me re behsa hinek kêmanî û em bêjin ê her du aliya bikin û wê ew yek çawa bandorê li vê yariya îro li Bostonê bike? Bi rastî her du tîm bi hêz in. Wekû tektîkî, wekû fîzîkî gelek bi quwet in. Yarîzanê wan yedek bi quwet in. Her du tîm dizanin çi ji wan tê xwestin. Her du muderibê wan tîma gelek zîrek in, dizanin çi çi li def wan heye, çi karin çi karin bikin yani. Ez baweriya min de tîma Fransî piçekî bi quwet e di layên hicûmî wekû Mbappé, wekû Ousmane Dembélé, wekû Olise, wekû Barkolî. Metirsînek biçûk heye Olise û Barkolî herek înzarek zer li def wan e. Îhtîmal e bitirsî bitirsî bilîzin ji ber ku eger îzarek di bixwin yariya bêtin nema karin bilîzin. Ew tirsek biçûk tê de heye. Tîma Mexribî tîmek gelekî bi quwet e. Ew hicûmê wan Îsmaîl Sîbarî îsaba xwarî nizanim heger karibe bilîze îro yan nikare. Ew heger bilîze wê Wê quweta wan bêhtir bibe. Baweriya me di Ferensa dixwaze di di diyariyê de yariyê xilas ke. Heger biçe îdafî ya biçe penaltî wê şansê Mexribî bêhtir be. Yasîn Yasîn Bono heye ne wilo tirs ji Yasîn Bono heye gola golparêzê tîma Mexribî. Kawa yanî Mexrib êdî behsa wê tê kirin wekû welatekî Ku her sal tê çaverêkirin ku bigihêje van qonaxe. Cara dawî digot hesp hespê reş e. Vê carê te bi xwe jî te behsa wê kir ku te got wê bimîne. Yanî Mexrib niha hesab jên tên kirin. Ne wisa yanî ez dixwazim yanî gelek cara me behsa wê kê kiriye ku êdî welatên biçûk yan welatên em bêje Efrîqya û Asya û Amerîka Latînî êdî fêrî sîstemekê bûne ku dikarin xwe li ber tîmên Ewropî û tîmên wekû Arjentîn û Brazîl ji Amerîka Latenî bigirin. Yanî sedema vê yekê çi ye ku tîmek wek Mexrib êdî hêdî hêdî ketî rêza mezinan de di werzîşê de? Ev pirsyarek gelek girîng e. Tîma Mexribî wekû yarîzan hemî li jiyana wan hemî li Ewropa derbas bûne. Heta muderibê wan jî li Ewropa jiyana wan derbas bûne. Fêrî lîstika Ewropî bûne, fêrî îndîbata Ewropî bûne. Rast e tîmekî tîmekî Mexribî Efrîqî ye bes îndîbata wan jî îndîbatek Ewropî ye. Tektîkê wan tektîkek Ewropî ye. Uslûbê lîstika wan uslûbekî Ewropî ye. Yarîzanê wan gelek çêbûne. Yarîzanê wan yê gelek baş çêbûne. Ew yarîzana jî hemî li tîmê bi quwet li Ewropa dilîzin. Yanî nuka em bêjin behsa Smaîl Zîbarî bikin ew hicûmê wan ev sal gerîbes li gel Bayern Munich kirî. Yanî ew tîmana gelek bi quwet in. Ji ber wê yekê tecrûbeyetê wan di nav wan tîmên mezin tecrûbeyetek mezin daye wan. Ji ber wê yekê em karin bêjin kara kara xwe bikin wek ew tîmê serekî wekû yarîzan, wekû grûpeke yarîzana ê Mexribî ditwanin yanî bi wan tîmê serekî serê wan gelekî biêşînin. Ji bo tektîkî û fîzîkî gelek hazir in. Belê Kawa tişta xweş jî îro ku du kesên hevalên herî nêzîk, dostên nêzîk in Kylian Mbappe li aliyê Ferensî û Eşref Hekîmî li aliyê Mexrib ku berê di Paris Saint Germain de jî bi hev re lîstibûn. Hevalê hevnî gelînk nêzîk in berî destpêka Cama Cîhanê Kawa di hevpeyvînekê de behsa wê kê dikirin ku çawa jiyana xwe ya taybet gelekî bi hev re diqedînin ew malbatên xwe Lê dema ku dibe behsa futbolê her tiştî xwe ji her tiştî dûr dixînin, xwe ji hevaltiya xwe û dostaniya xwe dûr dixînin û û li hember hev derdikevin û em ê îro nas bikin ke heta kîjan redeyê dostanî dibe dijminahî di werzîşê de kawa. Walla Hekîmî heger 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 beramber Mbappe bisekine û bisekinîne û Şansê Mexribê gelekî bilind bike. Belê. Baş e Kawa em ê bi hev re piştî demjimêrekê li wê yariyê temaşe bikin. Gelek gelek spas bo van têbînî û şiroveyên te û vê yekê jî Salih û Befra gihiştin dawiya dema xwe ya futbolê. Spas Sîrwan. Spas Sîrwan. Gelek spas.